Slav, rojbaş hevanno, îro di vê bültenê de dixwazim bi giranî basa axaftina dawiya Cemîl Bayik bikim. Rayedarê herî paya bilind yê tevgera azadiyê ye. Axaftinê wî gelekî girîng in, dikare pêvajoyê biguherîne, bandor li pêvajiyê bike, dikare siberoja Kurdan bandor lê bike, axaftinên gelekî girîng in. Ka em binêrin têda çi heye? Ji Rojavayê Kurdistanê bigire heta komîsyona ku tê avakirin, ji merasima çekdanînê bigire heta axaftina Tayyip Erdogan, Cemîl Bayik behsa gelek mijarên cuda dike. Niyeta dewleta Tirkiye çi ye û niyeta tevgera azadiyê ya KCK ya jî ya PKK çi ye? Hemî yek bi yek dibêje. Tiştên balkêş hene, yani min ser manşetê jî nivîsiye, dibe ji me ew qas. Me heta vê derê gevavit ji vir û pêve êdî ji me ew qas. Dor-dora dewleta Tirkiye eger bixwaze di projeya xwe de pêşkeve bila keremke çi îcab dike bila bike. Kaz hema bînim ser ekranê îro 19 tîrme heye salvegera şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Hemî hevalên me ê Rojavayê Kurdistanê yê li me temaşe dikin. Gencên me, ciwanên me, keçû xortên me ê Rojavayê şoreşa we li we pîroz be. Tiştekî baş e. Cemîl Bayik behsa we dike asla tu carî tavîzan nedin ji pergala heya Rojavayê Kurdistanê. Aynı away dibêje. Ji kerema xwe re godar kin. Yani ew Tom Barak yê Amerîkî hatiye dibe yek dewlet, yek millet, nizam yek çi, yek çi dibe aynı mantıqa dewleta Tirkiye ji bo me bê îtibare, ji bo me qîmeta wî tune ye. Dibe însanekî gumanbar e jî dibe em nizanin. Yani li ser navê Amerîkayê de axife, tucar e, li ser navê xwe de axife, wana hemî dibe em nizanin. Li ser navê Amerîkayê biaxife jî nexeme, dibe merov ya xwe empoze bike. Ji bo me çi hewcê ew e. Dibêje Cemîl Bayik. Hakikaten axaftinê Cemîl Bayik balkêşin. Ez hema dest pê bikim hevando. Tamam. Nihal navçeya pencevînê ya Parêzgeha Silêmaniyê bi dronekî êrişê motorsikletekî hate kirin piştî vê nîvroyê di encamê de kesekî jiyana xwe ji dest da. Êriş li gundê Sîweygîwezanê li nahiya Germikê ya navçeya Pencîwanê hate kirin. Li gorî agahiyên destpêkê du kesên li ser motorsikletê bûne hedef, yek ji wan hatiye kuştin, êdin jî birîndar e niha. Hate zanîn ku kincên sivîlan li ser wan bûne. Niha hevano li wan de re eger ev gerîla bin, kincê sivîlan li wan be, dîsa dewleta Tirkiye li vê derê neheqe, agirbestekî heye, pêvajoyekî bi rêve diçe, heqê dewleta Tirkiye tune dronê xwe rake li serê Kurdistanê, li ser Kurdistanê li pê gerîla bigere. Yani vaya ne etik de heye ne ahlak de heye. Ya tiştekî wisa ne mümküne bibe, nabe. Vaya dikare bibe sebebê xirabûna pêvajoyê. Yani bifikirin li aliyekî tevgera siyasiya Kurd li pêv pêvajoyê digere dixwaze çareseriyekî peyda bike, aliyê din dewleta Tirkiye dixwaze PKK mîna ku teslîm girtibe tev digere û li gor dilê xwe jî kadroyên vê tevgerê dikare bike hedef ji xwe re. Yani vaya hakikaten ev tevgerekî wisa tabii em nizanin. Dronên İranê ne, dronên dewleta Tirkiye ne, yên Iraqê ne em nizanin. Ji ber vê tiştek ku em dizanin vê gavê dewleta Tirkiye dibe êrişê xwe temamî bide rawestan. Piştî vê nûçî ez hema dest bi axaftina Cemîl Bayik dikim hevano. Bayik diyar kir ku piştî bangê tecîta İmralî hîn jî nehatiye rakirin. Tevgera me tiştên ku dikevin ser milê wê pêkanî êdî dora dewleta Tirkiyeyê gavan bavêje. Desthilata AKP hewl dide bi rêya zext û girtinê muxalefetê bitirsîne. Dewleta Tirkiye bi girtin û zilmê nikare vê pêvajoya zehmet bi rêve bibe derbas bike. Meseleya li Stenbolê ew ê nûmune nîşan dide. Hêzên dewleta Tirkiye êriş kiribûn ser malbatekî ku muzîka Kurdî godar dikirin. Dibêje mesela bu yerên bi vî şeklî rê li ber meselê digire. Nîşanê me dide ku dewlet rêveberên dewletê kesên ku li ser navê dewletê dixebitin mantıqa wan ne müsait e bikaribin vê pêvajoyê bi rêve bibin. Behsa wê dike. Di çend mehên dawiyê de tecîta li ser rêber Apo nerm bûye, rast e, lêberê tecît nehatiye rakirin. Dewleta Tirkiye hewl dide tecît wekî ku hatiye rakirin nîşan bide. Dewleta Tirk çima hewceyî bi vê yekê dibîne ji ber ku Konseya Ewropayê ji bo di şert û mercên rêber Apo de guhertinan bike, heta meha îlona îsal dem daye dewleta Tirkiye. Ev dem nêzik dibe.
Devleta Tirkiye ve noktede tengav dibe. Keve nava tengasiye mecbure mina ku tecid rakir be xwe nişan bide ji bo ceza nexwe. Sistema İmraliye sistema tecdîdê divê ev sistem bi temamî ji holê rabe. Wan bi xwe jî got. Teyrek nikare bi yek baskî bifire. Dibêje rêbertiya me jî di hewzê de bi cih kirine, yani di hewzekî de bi cih kirine, lê tê de av tune ye, dibêjin deka hadi ajberî bike, bikeve nava hereketê. Yani ev nemümkün e. Merû çawa ku di hewzekê bê av da nikare ajberî bike, teyrekî çawa nikare bi baskekî bifire, ev pêvajo jî bi yek alî êdî nikare bimeşe, êdî kes nikare tiştekî ji rêber apo bixwaze. Yani ji bo me ev e. Yani vaya mesajekî hem dede Rêzdar Abdullah Öcalan, mesajekî ji dede Dewleta Tirkiye. Bila êdî kesekî ji tevgera me tiştekî nexwaze. Çi ji me hat xwestin me kiriye êdî heta vê derê bes êdî. Yani êdî me her tiştê xwe da, me xwe fesih kir, me agirbesîran kir, me komekî xwe jî bir, temam, me çekê xwe jî şewitand. Dibe mesela me ew çek me çima şewitandin? Ji ber ku îro NATO li cîhanê çekan pêş dixe. Bi gotinekî din hîn bêtir çekan zêdetir dike. Cîhanê dikişîne nava şerê çekan. Her wiha li rojata navîn şerekî mezin diqewime, guhertin ve guhertinên girîng hene, şewitandina çekan ji bo vê bersivek e. Wateyekê din jî ew e, em carekê din naxwazin şer bikin. Yan jî em çekan naxwazin bikar bînin. Ji ber vê yekê pêwîst e Dewleta Tirk çarçoveyekê qanûnî bi pêş bixe. Eger vê yekê bi pêş bixe, em ji xwe naxwazin carekê din çekê bikar bînin. Di dîroka Kurdan de çandekî heye. Aronahiya agir nûbûn, pêngavên nû temsîl dike. Yek ji sedema şewitandina çekan jî ev e. Hevreyên ku daxuyanî dan bi zelalî gotin. Em li ser daxwaza rêber apo gavekî sembolîk davêjin. Lazim e Dewleta Tirk rayegeştiya Tirkiye heta cîhan vê bibîne. Em dixwazin pirsgirêkê li ser bengeha siyasî û hiqûqî çareser bikin. Em naxwazin şer bikin. Ji ber vê yekê em çekan dişewitînin. Em vedigerin ciyê xwe. Çima em vedigerin ciyê xwe? Ji ber ku li Tirkiye şert û merc, qanûn rê nade em vegerin Tirkiye. Ne amade ne? Eger biçin Tirkiye wê çi be? Ew ê werin girtin. Ew ê bi dadgehan re, bi mehkemeyan re rûbirû bimînin. Dibe ku cezayên giran jî li wan were birên. Ji ber ku li gorî qanûnên wan kesên çekan hildigirin, yani kesên radihêjin çekan bikartînin, dijmin têne hesibandin. Cezayê vê jî li zindanan gelekî giran e. Heta ku qanûn neguherin, zemîneke hiqûqî nê amadekirin, heval wê çawa karibin biçin Tirkiye? Tu zemîna vê tune ye. Eger Tirkiye di şert û mercên rêber apo de guhertinan bike, karibe bawekî azad bixebite rêber apo, bi her kesî re bikaribe tekîliyê dayîne, qanûnên azadî, entegrasyona demokratîk bi pêş bixe, hingê wê demê wê zemînekî were avakirin, em jî wê demê dikarin çekê xwe dayînin, heta ku ev nebe, kes nikare ji me bixwaze em êdî çekê xwe dayînin. Meha di medyayê de hin nîqaş hene. Dibêjin wê li dohokê çekê xwe dayînin, yan jî komekî wê biçe hewlêrê çekê xwe dayîne. Ev bi temamî nîqaşên valan e, dibêje Cemîl Bayik. Kes ne dikare bi vî rengî zextê li me bike, ne jî kes dikare mantık ferasetekê bi vî rengî biafirîne di civakê de. Dibe ku hinek dixwazin gavên wisa bi me bidin avêtin binêre. Hin kes hene dixwazin gavên wisa bi me bidin avêtin. Lê heta ku şertê ku min jora behs kirine pêk neyên, em nikarin komekî nû bişînin. Ev nemümkün e. Şertên ku Cemîl Bayik li jor behs kirin, heta zemîneke hiqûqî ne amadekirin, însanê ku çûn Tirkiye, çûn Bakurê Kurdistanê, neyne girtin bi tuawayî û Rêzdar Abdullah Öcalan derkeve derve, bi rêxistina xwe re, bi akademisyenan re, derdorên rojnamegeran re, rihet bide bistîne mîna însanekî li derva, heta ku ev şert çê nebe. Yani Öcalan bawekî aktif tevlî vê pêvajoyê nebe, dibêje êdî em komekî duyem em naşînin dohokê hewlêrî ji bo çekê xwe bişewitîne. Merasimê duyem tune ne. Ya tiştekî wisa ji bîr bikin. Madî çi bibêje? Niha di derheqê komîsyonê de jî Cemîl Bayek dibêje, me çend caran daye xuya kirin, divê komîsyon bawekê fermî û qanûnî pêk were. Ji ber ku heta ku bengeha wî ya hiqûqî tune be, kengê bixwazin dikarin wê komîsyonê ji holê rabikin.
Dema borî de komîsyon hatin avekirin di pêvajoyên berê de. Wan komîsyonan nekarî tiştekî bi ser bixin. Komîsyonan tenê agahî kom dikirin dibirin didan Recep Tayyip Erdogan. Tabii wê demê serokvezîr bû. Wê komîsyonekî nikaribe pirsgirêkan çareser bike. Eger komîsyona ku niha were avakirin jî eger bi vî rengî be nikaribe pirsgirêkan çareser bike, wê demê çima dikeve nava karûxebatan? Çima bingehekî qanûnî naye vedekir? Yani komîsyon çima bawekî qanûnî çênabe? Yani hevan o tiştek ku ez dibêjim, komîsyon ne ku qanûnan amade bike. Komîsyon divê qanûnî be. Yani di destûra bingehîn de yan jî di yasayan de were gotin ku ji bo çareseriya doza Kurd, ji bo demokrasiyê komîsyonekî taybet ava biye, divê ew were bibe qanûn yani. Bi qasî ku em fehm dikin, komîsyona ku ew dixwazin ava bikin, tenê ji bo PKK çeka dayîne hatiye avakirin. Binêrin, vira pir mühîm e. Qasî ku dibe em fehm kiriye ji axaftinên rayedarên dewleta Tirkiye, yan jî ê ku diçin tên navbênkarî dikin, komisyona ku ew dixwazin ava bikin, tenê ji bo PKK çeka dayîne hatiye avakirin. Yên ku bi salan e li çiyêne çi kirine, li gorî vê yekê cezayê wan çi ne, dixwazin wan tespît bikin, li gorî wê gavan bavêjin. Armanca vê komisyonê tenê bêçekirina PKK ye. Mesele ne tenê bi çekbûnê re eleqedar e. Yani bi çekkirin, bêçekbûn, yani çeyek ku silah hebe tune Cemîl Bayîk dibêje mesele ne ye ve. Bêçekbûyîn parçeyekî mijarê ye, ne temamiya wê ye. Lêbelê dewleta Tirk dixwaze pirsgirêkê bi tenê li ser bingêha bêçekbûnê bi pêş bixe. Yani ta sankî mîna ku mesele tenê silah û çek be. Eger ev yekpêk were, li gorî wan wê hemû pirsgirêk çareser bibin. Lê rastî ne wisa ye. Yani dewleta Tirk dibêje PKK silah dayîne ji bo me temamê her tişt hal be. Halbuki dibêje ne wisa ye mesele. Pirsgirêka Kurd heye, doza Kurd heye. Ev dava Kurd û Kurdistanê beriya tekoşîna çekdariya PKK jî hebû dibêje Cemîl Bayîk. Eger tekoşîna çekdarî bi pêş ketibe, sedema wê heye. Kurd nehatin qebûl kirin. Kurd hatin înkar kirin. Dixwastin Kurdan tasfiye bikin. Xwastin her tiştî ku behsa Kurd û Kurdistanê dikin ji holê rakin. Kurdan jî xwest bi îrade, bi nasnabe, bi qîmet, nirx û çanda xwe azad bijîn. Derfet imkanê wê tune bûn. Ji ber vê jî tekoşîna çekdarî pêş ket. Ji bo çi? Ji bo ku tevger bikaribe hem xwe hem gelê xwe biparêze. Tevgereke parastinê ye. Armanca tevgerê ev bû. Ji ber vê yekê sedemê derketina tekoşîna çekdarî çi ye? Eger hûn van sedeman ji holê ranekin, dibe ku PKK çekî xwe dayîne îro. Tamam. Lê sibê rêxistinekê din wê derkeve ji nû ve çekan bigire wê girantir bibe. Eger naxwazin tevgera çekdarî hebe, çi bikin? Pêşî lazim e polîtikayên xwe, siyaseta xwe biguherînin. Tenê wê demê wê pirsgirêk çareser bibe dibêje Cemîl Bayîk. Doza Kurd, pirsgirêka Kurd cuda ye. Lazim e pirsgirêka Kurd were çareserkirin. Ji bo vê jî divê di qanûnan de, di siyasetê de, polîtîka, di mantiq û hişmendiyê xwe de divê guhertina pêkbîne dewleta Tirkiye. Heta niha em dibînin di zihniyeta wan de tu guhertin çê nebiye. Ji bo vê jî di qanûnê xwe de jî tu guhertina çê nakin. Hê jî qanûnên terorê bicihîtinin. Eger komîsyon vana neguherîne, yani çareseriya pirsgirêka Kurd esas negire ji xwaran, qanûnên azadiyê dernexe, pirsgirêk çareser nabe. Ji ber vê yekê pêwîst e komîsyon li ser vê bingehê bixebite. Komisyona ku ew ê ava bikin, zêde bawerî nademe. Çima bawerî nademe komisyona ku niha di nava avakirinê de ye? Ji ber ku pêwîst e hemû siyaseta Tirkiye di vê komisyonê de were temsîl kirin. Ji aliyek vê dibêjin em ê komisyonê ava bikin, li aliyê din jî derdikevin li dijî CHP operasyona dimeşînin. Wan dixin girtîgehan. Ji bo vê jî CHP serokê wê Özgür Özel derdikevin dibêjin em niha tevlîbûna li komisyonê radiwestînin. Yani em tevlî nabin. Heta ku operasyonên li dijî me ranewestin, nesekinin, heta ku ev pêvajo demokrasiyê jî negire nava xwe, em tê de cih nagirin di vê komisyonê de, dibêje Özgür Özel serokê CHP. Eger CHP
yani raweste yani beştar nebe divê komisyonê de cih negire ve komisyon pirsgirêkan çawa karibe çareser bike dibêje Cemîl Bayek ve kîjan pirsgirêkan çareser bike eger bi rastî jî ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd û pirsgirêka demokrasiyê komisyonek were ava kirin hengê divê her tevgereke siyasî karibe têda cihê xwe bigire pirsgirêk wê demê wê bi piştgiriya civakê çareser bibe li belê tu beşekî mezin a wê yani civakê CHP yan jî kesê din eger tu li derva bihêlî ne tenê hûn wan li derva bihêlin di heman demê de çi dibe hûn wan dixin girtîgehan hûn wan ji meselê dûr dixin ji biryaran dûr dixin di rewşekê bi vî rengî de kî wê bawerî bi vê komisyonê bîne kî wê bawer bike ku ev komisyon wê bikaribe pirsgirêka demokrasiyê hal bike çareser bike eger beşekî civakê têda cihê negire dibêje Cemîl Bayek ev rewş dibe sebebê endîşe û fikaran hûn dibêjin hûn ê bi avakirina komisyonekî pirsgirêkê çareser bikin lê hûn diyar nakin ku ev komisyon wê pirsgirêka Kurd çawa çareser bike bi kîjan rêbazî çareser bike di mijara çareseriya pirsgirêka Kurd de mijara çareseriya pirsgirêka axaftina bi Kurdî de hê jî tiştekî li ortê tune dibêje Cemîl Bayek ew çi dibêjin Tirkiyeyeke bê terör li ser vê nîqaş dikin ev tê çi mane em ê wisa bikin ku PKK çekê xwe dayne yani nav lê nakin ya rast navê wê pirsgirêka Kurd e li ser çareseriya pirsgirêka Kurd e ev hala yekem e yani ev doza ku em di nav dane pêvajûyê ku ev di nav dane Tirkiyeya bê terör nine navê wî çareseriya pirsgirêka Kurd e di çavê me de dibêje Cemîl Bayek ne ev hala yekem e ji bo me hala duyem çi ye dibêjin em ê pirsgirêkê çareser bikin lê li aliyê din ji bo pirsgirêk çareser nebe çi ji destê wan tê dikin girtina şaredaran zextên li ser CHP û gelek tiştên din operasyona polîsan ya li ser malbatekî ku mûzîka Kurdî guhdar dikir jineke ducanî giran birîndar bû rakirin nexweşxaneyê niha Cemîl Bayek didomîne paşê basa Rojavadkê hêjî binêrin vira da basa teslîmbûnê dike teslîmiyet çi ye teslîmbûn çi ye wana hemî yek bi yek behs dike ji bo wî dibêjim ev röportaja Cemîl Bayek divê bikeve qeydan ji kerema xwe re wisa zindî gudarkin süper niha dibêje piştî pêngava dîrokî ya koma me Tayyip Erdoğan divê axaftinekî kir ew axaftina meşhûr ku me jî vîdyoyekî li ser şê kir rast e hinek dibêjin axaftin erênî bû pozîtîf bû hinek jî diyar kirin ku pir tişt di naverokê de tune ye axaftinekî vala ye yani du nêrîn hene li ser axaftina Tayyip Erdoğan Tabii tê bîra me di sala 2009 de jî axaftinekî bi vî awayî kiribû di heman çarçovê de dibe ku na hinekî zilaltir xwe îfade kiribe lê di eslê xwe de di heman çarçovê de axivî bû ne pir cuda ye daxuyanî baş e lê pir kêm e axaftina Tayyip Erdoğan di axaftina xwe de negot em ê pirsgirêka Kurd çareser bikin ji bo vê yekê komisyonekî ava dikin got çi em ê pirsgirêkê mesela em ê pirsgirêkê wekî AKP, MHP, Dem Partî em ê bi hev re çareser bikin. Hemû aliyê din li derve heşt. Qala Tifaka Kurd, Ereb û Tirk kir. Temam. Bandora wan civakan li rojata navîn heye, temam. Ciyekî wan ê girîng heye, Tirk, Kurd, Ereb. Lê li rojata navîn civakên din jî hene. Baş e? Eger tu rabî hinekan bigirî, hinekan li derve bihêlî, ev garan çêdike dibe sebebê endîşeyê ji ber vê yekê gelek nîqaş têne kirin her wiha gelek rexne jî hatin kirin diviya bû axaftineke xurttir bikire Tayyip Erdoğan diviya bû bigota em dixwazin pirsgirêka Kurd çareser bikin em ê vê yekê bi her kesî re pêk bînin divê gotiba ev ne tenê berpirsyariya me AKP ye berpirsyariya her kesî ye lewma divê em bi hev re bi tevlîbûna her kesî vê dawê vê pirsgirêkê hal bikin dibêje Cemîl Bayek yani pêşniyaz li Tayyip Erdoğan dike ka çawa garibû xwe îfade bikire ne tenê xwe îfadekirin jî mantıqa çareseriya dozê
Dibêje dewleta Tirk tenê armanj dike ku tevgera me bêçek bike. Vara pir mühim e hevanna binêrin. Niha armanca bi tenê a dewleta Tirkê ew e tevgera me PKK, KCK, tevgera siyasiya Kurd bêçek bike. Dixwazin tevgerê qels bikin, zayıf bikin, bê bandor bikin da ku bikaribin bigihêjin armanca xwe. Çiqas binêrin pir zelal xwe îfade kiriye Cemîl Bayîk. Dixwazin ferasetekî wiha biafirînin. Tamam. Her tişt dibin kontrola me de ye, her tişt li gorî daxwazê me pêş dikeve. Em Tirkiyeyeke bê terör diafirînin. Gotinên Cemîl Bayîqin. Bi vê yekê armanj dikin, hedefa wan ew e pozîsyon desthilatdariya xwe xurttir nîşan bidin. Lêbelê di afirandina firasetekê bi vî rengî re ka çi encamê destxistine. Mesela dixwazin îmajekî wisa biafirînin, tamam pêvajo pêş dikeve herkes di kontrola me de ye, em çek û sîlehan datînin, ji derve re jî dibêje me li hember PKK şer kirme ew teslîm girtin. Tamam. Sonuç encam guherîn tune ye. Tu guherîn tune ye. Madem tu guherîn tune ye, tu çima dixwazî îmajekî wisa bidî? Çima însanan raya giştî dixwazî bixapînî? Di afirandina firasetekê bi vî rengî de çi encamê destxistine bila ev bêjin. Bi em nizanin. Tiştekî tune. Ama dibe hesab û kitabê me ne bi vî rengî ye. Em bi vî rengî meselê fehm nakin. Her tişt li gorî wan nameşe. Yek. Di vê pêvajoyê dewleta Tirkiye çi dixwaze nikare bide pêkanî. Pêngavê ku heta îro hatine destpêkirin bi înîsiyatîfa Reberapo hatine pêşxistin. Êdî gavên yekalî ku ji aliyê me ve bêne avêtin ew xwasin. Em ê gavekê din navêjin. Xilas. Eger bi rastî jî hûn dixwazin pirsgirêkê çareser bikin, me zemîn ji bo vê amadekirine. Me ji were bingeh amadekirine. Hûn dikarin ser vê pêşkevin. Ama gavên yekalî ji aliyê me ve werin avêtin, êdî xilas bes e heta vê derê bû. Tiştên hatin kirin di nava vê çarçovê de ye. Feraseteke bi vî rengî diafirînin. Hem li hundir hem jî li qada navnetewî dibêjin me şer kir, me PKK qedand, tu rêyekê din ji PKK re nemaye, em êdî PKK teslîm digirin. Cemîl Bayîk dibêje derew e. Divê herkes bizane be ku rastî ne ev e. Tirkiye gelekî ketiye tengasî, ji ber ku tekoşîna ku me daye meşandin heta niha siyaseta wan ya li hember milletê Kurd têk biriye. Vê yekê ji bo Tirkiye pirsgirêkên gelekî giran afirand, Tirkiye ket zehmetiyê. Li rojata navîn guhertinên girîng pêk dikin. Ev guhertin jî bandoreke mezin, tesîreke mezin li Tirkiye kir. Dema pirsgirêkên navxweyî bi pirsgirêkên li rojata navîn re dibin yek, mezin dibin, bandorê çi dike? Li qedera Tirkiye dike. Hem li hundir, hem li rojata navîn pir bûyer qewmîn Tirkiye ket panîkê ji ber vê yekê çû îmraliyê li reyên çareseriyê geriya. Dewleta Tirk hewl dide gavên me, yani ev hewldana me, xebata me, mîna ku wan bi me dane avêtin nîşan bidin. Tiştekî bi vî rengî tune ye. Dewleta Tirkiye tu gav bi me nedaye avêtin. Divê herkes vê rastiyê baş bizanibe. Rayedarê herî bilind yê tevgera Kurd Cemîl Bayekî vê dibêje. Tiştek ku heta niha me kiriye, ne li ser daxwaza dewleta Tirkiye me kiriye. Lazim e herkes vê yekê pir baş fehm bike. Felsefeyekî me heye, binêrin. İdeolojiyekê me heye, şîwazeke jiyanê ya tekoşîna me heye. Çêwa ku me li ser vê bingehê li Enqerê dest pê kiriye, em niha jî li ser vê bingehê tekoşîna xwe dimeşînin. Em ê di dema pêş de jî vê tekoşîna xwe, vê firaseta xwe, vê îdeolojiya xwe em ê tim bimeşînin, em ê mezin bikin. Di vê çarçovê de eger me PKK fesih kiribe, me dawî li şerê çekdarî anîbe, ji bo berdana hemû çekan amade bin, eger em dixwazin tevlî siyaseta demokratîk bibin û siyaseta demokratîk bi pêş bixin, hemû li ser vê esasê tê nabetin. Em naxwazin şerekî din yê leşkerî di navbera me û dewleta Tirkiye de hebe. Me ev yek jî nîşanê herkesî daye. Niyeta me baş e. Em naxwazin xwe biçek bikin. Carekî din çek bigirin destê xwe şer bi pêş bixin û carekî din şer bikin. Rewş êdî gihîştiye wê dawiyê, wê encamê divê ev mesele li ser bingeha siyasî û demokratîk çareser bibe. Ji ber vê yekê divê qanûn biguherin.
evdî li ser milê dewleta Tirkiyeyê ye. Eger dewleta Tirk bi rastî jî dixwaze pirsgirêka xwe ya bi miletê Kurd re çareser bike, navbera xwe û Kurdan xweş bike, wê demê divê bikeve nava tevgerê. Divê şert, polîtîka, qanûn, rêzikname, her çi dibe bila bibe. Destûra bingehîn, tekildarê rêberapû, çi qanûn hene, divê biguherîne, bingehekî amade bike. Bi tenê wê demê wê pirsgirêk ber bi çareseriyê ve biçe. Lêbelê eger dewleta Tirkiye dixwaze me bixapîne. Eger dewleta Tirkiye dixwaze me bêçek bike, qels bike, me ji armancê xwe dûr bixe, armancên xwe yên li dijî Kurdan eger di pratîkê de pêk bîne, bila dewleta Tirkiye zanibe ev nemimkün e. Yani nemimkün e ku dewleta Tirkiye me bixapîne, me bêçek bike, me qels bike, di têkbirina milletê Kurd de bigihêje armanca xwe, lazim e her kes vê yekê fehm bike dibêje Cemîl Bayek. Armancekî tevgera me heye dibêje Cemîl Bayek. Çi ye? Azadî, azadiya mutlak. Demokrasî, demokrasiyekî radikal û sosyalizm. Yani hevgirtin. Sosyalizm tê mana hevgirtin, hev û digirtin. Baş e? Di navbera çînan de, sinifan de, di navbera tabaqayên civakê de firqî tune be. Yani zengîn pir zengîn nebin, feqîr pir feqîr nebin. Sosyalizm di wê manê de tê. Baş e? Yani çi hatibe dihata vî memleketî erdê me, sînorê me, petrola me çi hebe, dibe di nava civakê de merov wek hev parve bike. Sosyalizm di wê manê de tê yani. Ji roja destpêkê ve li ser vê bingehê ava bû, têkoşîna me ev dawa ku em di nav dane, wê li ser vê bingehê jî bimeşe. Hemû gavên di demên berê de hatine avêtin li ser vê bingehê bûn. Yani em negwerîne heta niha di armancê xwe de. Gavên îro bêne avêtin jî wê li ser vê bingehê bin. Divê milletê me, gelê me, dostê me, herkes bizanibe em ber bi armancê xwe ve dimeşin. Tiştî ku herkes dibêje ji bo me ne giring e. Milletê din, Tirkiye, şîroveger çi dibêjin bila bibêjin. Em wekî tevgera Kurd em ê ji armancê xwe dûr nekevin dibêje Cemîl Bayek. Hedefa me aynê hedef e. Ama rêbaz diguherin. Baş e? Dibe eger kesekî bibêje em ê wan teslîm bigirin, xwe dixapînin. Ev tevger tu carî teslîm nebiye. Di rojên pir zehmet de jî, di bêîmkanîyetan de jî, dibin zulm û zordariyekê mezin de jî her tim li ber xwe daye, li armancê xwe xwedî derketiye ev tevgera me. Îro rewşa tevgerê ne wekî berê ye. Divan şert û mercan de kes nikare vê tevgerê bixapîne. Kes nikare rêxistina me, tevgera me teslîm bigire. Nikarin ne rêbara pû ne jî tevgerê bixapînin. Armanca derketina wan ew e pêşî li xapandina milletê Kurd, pêşî li xapandina milletên Tirkiye rojata navîn bigirin. Armanc pêşvebirina jiyaneke li ser kok, armanc û daxwazên xwe ye. Tevger derkete holê li ser vê bingehê têkoşînê didomîne, têkoşîn ne tenê biçek, ev tenê aliyekê çek, rêw rêvazên têkoşînê gelekî de wê ev têkoşîn berdewam bike. Ez vê dobarê bikim ji wara binêrin hevando. Dibêje armanca me wextê ku em derketin çi bû? Em pêşî li xapandina milletê Kurd bigirin. Milletê Kurd hat xapandin heta demekî êdî em pêşî lê bigirin. Yani ji bo wî ji bîr bikin. Em tu jarî nayne xapandin. Em rê nadin. Ji ber ku êdî em serwext bûne, em siyasetê nas dikin, em dunyayê dibînin, tekîliya me bi her dewletê re heye. Em kengê bixwazin di nava deqeyekê de dikarin xwe bigînin serokê Amerîkayê. Yani şertên wisa çê bûne. Merû divan şertan da çawa dikare bixape. Dewleta Tirkiye bi wê mejiyê xwe, bi wî cehaleta xwe, Tayyip Erdogan li ber mirinê ye, gêj e, xurif ye, bi wî halê xwe çawa dikare Kurdan bixapîne? Ew zîvidiyên derdora wî mesela. Nahin heval dibêjin nebêje zîvidî. Tamam nebêjin. Yani ew kesên derdora Tayyip Erdogan e uçum uçum heye. Ew uçum uçum hene. Wana hemî zîvidî ne. Wana çawa dikarin Kurdan bixapînin? Yani bi wî halê xwe.
Jali ki ve uçum başe jiber ku axaftini pir vekirine pir dijber da axfe yani ew hakikaten bu an axaftini xwe yê tuj tijî nijadperestî Kurdan naxapîne merû dibê ji yê nerm bipirse ne ê durrû ê ku ji Kurdan re pişûpişû dikin paşê jî gora wan dikolên dibê merû ji wan bitirse yani ew dixwazin bixapînin taqiyecî jê re dibêjin niha Xwedê ji wan razî be ê faşîst rol nakin û rast dibêjin hinekî wan dibêjin qira milletê Kurd bînin mesela ew mirovan naxapîne baş e ez dirêj nekim ez hema basa Rojavayê Kurdistanê bikim hevando yek yani dibê me armanca me çi ye pêşvebirina jiyanekê ev jî pir mîhim e ha dibê armanca me ya esasî ew e em koka xwe biparêzin em bigêjin koka xwe em tu car ji koka xwe neqetin daxwazên xwe ên netewî em biparêzin tevger ji bo vê yekê derkete holê ji bo wî em di vî armancê xwe de didomînin herkes dibêje di derbarê Rojavayê Kurdistanê de niha bala xwe bidin hevan derbarê Rojavayê Kurdistanê de Cemîl Bayîx çi dibêje herkes dibêje modela li Rojavayê Kurdistanê pêşketiye divê hem li Sûriye hem jî li dervê Sûriyê esas weregirtin pir kes vê yeketînin ziman ev rast e ji bo me dibêje Cemîl Bayîx modela Rojavayê Kurdistanê divê li her derê Sûriyê were pêkanîn Cemîl Bayîx divê qenaetê de ye eger bixwazin pirsgirêkên Sûriyê çareser bikin bi vê modelê dikarin çareser bikin yanî eger wekî berê wekî desthilata Baasê netewdewletê esas bigirin nikarin pirsgirêkên li Sûriyê çareser bikin di vê rewşê de eger şer çêbibe perçekirin çêbibe qatliyam çêbibe asîmîlasyon çêbibe sebebî wî hemî ew mantıqa netewdewlet e yek millet yek ax nizanim yek çik dibe ew modele yani modela netewdewlet ya Baasî dibe sedemê qatliyama asîmîlasyona hemî çêbû bi tu awayê nikarin yeketiya Sûriye yeketiya milletên Sûriyê pêk bînin tenê bi modela Rojavayê Kurdistanê dikarin hem yeketiya Sûriye hem jî yeketiya milletên Sûriyê pêk bînin ev model ancak tenê dikare demokrasî û azadiyê pêk bîne yên ku li şûna rejûma Baasê hatine desthilatariyê basa HTŞ û colanê dike dîsa fikrên rejîma Baasê ji xwe re esas digirin nijadperestî esas digirin netewdewletî esas digirin dixwazin her kesî di nava netewdewletê de bifetisînin bikin yek ji xwe pirsgirêk ji vê çavkaniyê derketibû niha yên li Sûriyê li ser desthilatariyê ne kî ne El-Qaide ye kî ew anîne ser desthilatariyê Amerîka İngiltere ew anîne ser desthilatariyê li Afganistanê jî ev yek kirin niha jî li Sûriyê vê yekê dikin niha dibêjin her tiştê xwe berdin werin tevlî Sûriyê bibin yanî ji me re dibêjin ji Kurdan re dibêjin pergala xwe ya Rojavayê Kurdistanê serûbûn bikin betal bikin ji holê rakin werin tevlî Daişê bibin werin tevlî El-Qaide bibin ev çi qas rast e kî vê qebûl dike gel bi salan li dijî netewdewletê rawestiye li dijî rejîma Baas rawestiye ma ji bo vê rawestiye ev pîlan bi rêva çi li gorî we divê tu kes li ser vê îsrar neke dibêjin divê entegrasyon çebibe entegrasyona ku ew dibêjin Kurd Durzî Elewî herkes kimlikê xwe nasnameya xwe înkar bike were tevlî desthilatariyê bibe entegrasyonê ew bi vî awayî fehm dikin ama entegrasyona ku em jê fehm dikin yan jî rêbera pû pêşniyazê me dike esas digire bi vê yekê re tu eleqa wî tune ye em behsa entegrasyona demokratîk dikin yani divê dewlet demokrasî hev û du qebûl bike bi hev re bijî dewlet divê demokrasiyê demokrasî jî divê dewletê qebûl bike demokrasî tê çi watê tê wateya ku demokrasî tê wê manê milletê Kurd Suryanî Ermenî Durzî Elewî bi cewherê xwe bi nasnameya xwe bi çand û kültûra xwe bi îradeya xwe ya xwe îfadekirinê xwe birêxistin bike xwe îfade bike berova jî rojava jî vê yekê qebûl nake yani eger ev nebe rojava vê yekê qebûl nake binêrin hevan da wî rojê min ji we re tiştekî got min got Rêzdar Abdullah Öcalan behsa netewdewletê dike gelek hevalê me dibêjin ya çima ji Kurdan re Kurdistanê naxwaze ya eleqa wî pê tune ha
نتو دولت جبو ترکان عربان فارسان ناخوازه یعنی دبیجه ایدی میجی خواه بگو هرینن نتوه کی مثل دولت کی تینیج بو نتوه خواه چه نکن یعنی خواه دولت کردان تو نکی رزدار اوجلان ببیجه دولت خراب بکن تو نکی دولت همه کسی دولت جی پیشکشی می نکری اوجلان ببیجه هم دولت ناخوازن چه دبیجه پرگالا نتو دولت لروجات ناوین دبه سدم شر و پفچونن یعنی هبونا دولت ترکیه یا ایرو سبب شره نه درباره روجاوی کردستان ده از بدومینم نه یل سوریه سر دستلاتاریه نه کینه القاعده نه کیه و آنینه سر دستلاتاریه امریکا انگلتره آنینه لا افغانستان جی اویک کرن نه سوریه جی دکن نه دبیجن هر تشتی خبردن ورن تولی سوریه ببن یعنی دبیجن تولی داعشی تولی القاعده ببن افشخاص راسته کیف قبول دکه گل بسالان لدیجی نتو دولت راوستیا لدیجی رزیما باعث راوستیا مجبوری راوستیا اف پلان برای وناچه دوی تو کس لسر وی اصرار نکه دبیجن دوی انتگراسیون چه ببه انتگراسیون چه انتگراسیون کو او دبیجن اوه کرد درزو علاوی هر کس ناسنامه خاور انکار بکه تبلیغ دستلاتاریه ببه انتگراسیون بوی اوای دبینن انتگراسیون کو ربر اپو پیش نیاز دیگه یا کو امش خلا اساس دیگرن بوی یکره تو علاقوی تونه ام بحث انتگراسیون دموکراتیک دکن دوی دولت دموکراسی هبود قبول بکن به هفرا بجی دولت دوی دموکراسی قبول بکه دموکراسیش دوی دولتی قبول بکه دموکراسی ته چه معنی دوی معنی کو یعنی واتیا کو گل کرد سوریانی ارمنی درزی علوی به ناسنامه خو چنده خو اراده خو ifade بکه به خواری خستم بکه تبلی بریارم ببه یعنی اگر وسانه به روجاوی کردستان جیوی کی قبول نکه دوی قبول نکیجی من ناوی توم باراک ندا جمیل بایخ تبیجه لی من فکر و پیکانی نوی آنیزمان او لسر ناوی امریکای سیاستی دمشینه بخوا خریستیانه کیه جلبلانیه درباری ویده گله که ایدان هنه لکولین هاتنه کرن سرمایه داره کیه گله اوچقاس نونرتیا فکرین امریکایی دی که او جی نایزانه یعنی شکو گمان سره به تمامی ام نزانن یعنی گلو امریکای تمثیل دیگه ناکه لی او لسر ناوی امریکای واندا خویانیان داده دبیجه دوی روجاوی کردستان روبریا باکو روشلاتی سوریه به تمامی خواجه هولی راکه تبلی روبریا شامه ببه یعنی دبیجه یک دولت یک گل یک ولات یک آل یک چم زانه tam وکی دولت ترکیه گوتنی جمیل بایی خندشته دبیجم دولت ترک به سالانه اف پولیتیکا مشاند لی چه انجام گرد تمی دبیجن یک نتو یک نزانم چه گل چه وکاره به وانتشتان قبول بکه اف نابه دبیجه جمیل بایی هواندو آخافتنا جمیل بایی بوی شکلی بو نها از نوچیندن لزیده نکم آمد خوازم هون هزو قوت بدن ما جسارت بدن ما و ام بکاربن باوی که کردی خواه بگینن انسانین ما عرف و عادته که من شوپیه که دنا و ملت ما ده آوا بکن که کردی گودار بکن از وی جوار ایجاد کم ام وی پیش بخند دستی ودایه پیش خستنا کردی ده دستی ودایه پیش خستنا قنال کردی دستی ودایه سبی دوست به جمره بحث آسیمیلاسیون نکن جمره نبیجن کس را نبو کردی چه نکر آها ام چیت کن پشکری بدنش کرم اخورم ام مهمه یعنی رجایه که من جوه ده خاطری و دم باش